Silav rêz, xişket min birat min hêm xêratin ser çawa û ser seran pê xweşhalîn dubare hatîne hizûra we. Birayet min, xişket min, bernamê me ev şev e li accountê min Mekî Revend tête belavekirinê û li tevda press li YouTube, tevda press Facebook, TikTok tevda press, Instagram tevda press. Hêvîdar im hîn hemî par vekin, share bikin, belave bikin. Û spasiya hewa dikeyn bo hayrikarê te hemiya. Her wesa ez bêre hez dikim destpêkê li ser xalekê birawestim spasiya wan kesa dikim yên ku hayrikariyên madî virê kirîn bo Tevda Press. Destxweşiyê li wan dikim, spas bo wan. Her wesa ew hayrikarî hindek ji wan yê tatîn bo Malbatên zîndaniyan ew jî me emanet yet daynev kesekî ke li Ewropa dijît û ew kes wê harîkariyê digehînite hindek ji wan malbata. Em nizanin ka çawa digehînî, çi ne û çend in û ez va sehbeta em ê nizanim lê em digehîne wî kesê ew ê pêwîst. Ez destxweşiyê wan kesa dikim ku yê Destê harîkariyê dirêj kirî bo malbatên zîndaniyan. Xîşket min, birayet min, ezîzêt min hîn gela xêr hatin we hemiya dît. Heyva hilbijartinê li Kurdistanê bibû ku bi kurdî dibêjin Şama Şerîf. Ew heyv berpirsyar me dîtin kolan ew li mal ew li ber dergeha û ezîme û xwarin û erzankirina benzînê û kehreba 24 saet û heta dîmahîkê. Helsûkewtê wan li dayîran gel hawlatiya gelekê modern û demokrasî bû û muhîm hemiya jî zanî xelkê jî zanî ku ev ev heyve ye û piştî vê heyvê dê deblî înne xarê û dê kene fitarî wek hemî cara û hemiya dît hilbijardin xilas bûn nebûne 24 saet ser xilasbûna hilbijardina dûbare penzîn giran kir dûbare kehreb Nema û dubare wanî ev ev tiştê hîn bînin ev ev seh sal e dubare hatine fi wicûdê û tenê ew heyv bû. Yanî xelkê me yê geştiya radeka hişyariyê dizanîtin ku ev ev ez bo hilbijartina başûra dikin. Ev e propagandê di hilbijartinê ne û tiştekê dînîne lawa jî sizaya wa daye pêtir ji nîvê neçûne hilbijartina û dengê xwe neda. Ev e ser vê xalê ez hez dikim bavim. Lê xaleka diya giring bû mesela bihayê tiştî. Ez hez dikim bi hewa hemiya bêjim xwişkêt min birayêt min. Hikûmeta me va tişta nabêjî di wê net muhîm in jî. Em ên Ewropa dijîn û em ên Ewropa dijîn vî tiştî dizanin. Wextê korona çêbî gelek serokêt welatê cîhanê got serdemê berî koronê wekî serdemê koronê nabît û serdemê koronê wekî serdemê piştî koronê jî nabît. Guherankarî dê gelek hêne kirinê di gelek ciha de. Helbet em ê bînin ku korona ya bi dîmayîk ve tê ji ber ku vaksîn gelek welata rêjeyeka geleka bilind ya danayî. Lê hawlatiyên Ewropa bi giştî nuke yê dizanin ku guherankariyê têne çêkirinê ew jî guherankariyê bihayê tiştî ne. Tişt yê giran bît. Yanî ji xanê bigire, cilkî bigire, ji trombêlê bigire û heta dîmayîkê. Tişt yê berev giranî çît û giran giranbûneka ne ya biçîk belkû ya ku mirov ferqê pê diket. Her çende li va welata yanî ne wekî Kurdistanê ye tu bi şevek û rojeka sed ji sedî serê zêde key yan 50 serê zêde key lê em ê dibînîn li Ewropa hemî tişt 10 heta 15 salê yê hatiye nirxewiyê bilindtir lê hatî yê giran bîn. Ev ê Ewropa dijîn hemî dizanin dema çine sîkê tiştî dikirin xarin bît, vexarin bît, cilik bît, trombêl bît, her tiştekî bît tu bikirî bihayê wan berî eger tu nêzîkî berî salekê bikey 10 salê heta 15 salê yê giran bît. Teban ev ev rêjeye gelek e bo Ewropa ji ber ku her sal tişt giran bît vêre bes Prosenteke du ne, sê ne, gelek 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 bîşte pênc prosentî. Heke heke ew jî hinde tişt giran bin û bi eksa wê gere tişt erzan jî dibin. Bes ji ber ku korona û zerera koronayê ku bi xelkî geştî û ekonomiya cîhanê geştî tişt hemiyê giran bî. Li Kurdistanê jî çaverê bin. Taban ev. Pêla giranbûnê dihête hewayî çiku tişt mewadêt ewilî ew tiştêt evîn hemî ji vara tên û berev Kurdistanê diçin. Dê gehine hewa jî dê tişt hemî giran bît. Yanî çawa bijî me trombêlê li vêre giran bîn, parçên trombêla yê giran bîn. Tu sabxê bikirî li mala xwe bide ya giran bî, tu xanê bikirî ya giran bî, tu jilikî bikirî yê giran bî. Ev giranbûna li Ewropa dest pê dike, dê jûr de hêt dihête tefewa jî. Hikûmeta herêmê van tiştan nabêjî, wê na muhîm e jî, ji ber ku muhîm parê wan bigiheyte wan ya hizba û û diziyet xwe bikin wekî dî çi li xelkê têt na giring e, amûjgariya xelkê jî nakin ser vî tiştî. Ez li vê re dibêjim hewa hîn hemî çaverê hindê bin mixabin mixabin ku dê tişt Gelek tişt giran bin. Rast e nûke penzîna giran kiriye îhtîmala sibehê erzan ke bes sibehê tu baş bizane ew birincê tu dikirî dê giran bît, ew zeyta tu dikirî dê giran bît, ew cilkê tu dikirî dê giran bît, ew parça mobayla tu dikirî dê giran bît, her tişt dê giran bît ji ber ku giranbûna van tiştan li seranserê cîhanê dest pê kir ev e jî derencamên nexweşiya koronê ne. Welatê Varayê dibêjin tişt dê giran bît û wî yê bo xelkê rond ken ka dê bo çî giran bît, sera çê giran bît, ji ber çê giran bît. Vîca ez hez kem ez hewa agahdar kem ser vê çendê ku dê giranbûnek hêtin û hesaba dê xwe bikin û bizanin ku dê rûberûyî bihayê tiştî bin ku digiran bin. Xişkek min, birayek min, ezîzek min em dihêne ser babetê azadkirina zîndaniyên devera Behdînan. Teb'en we hemiya dît Mamosta Bedel li gel pênc hevalê dî hatine azadkirin. Li vê re ez silavê xwe digihînme wan, çavê wan maçî dikim û dibêjime wan hîn kesên qehreman bûn wex xoragiriyek nîşan da, wex xoragiriyek nîşan da û hîn nehatibûne zîndanîkirin sera diziyekê, sera tiştekê xirab. Belkû hewa Gelek şewa mamosta bûn, taybetî mamosta Bedel ke mamosta bû daxwaza mûçê xwe yê kirî. Yanî tiştekî xelet nekiribû beramber vê desthilatê. Id çû dewamê sih roja id viya wek her mamostayek serê heyvê meaşê xwe wegirît. Lê vê hikûmetê meaş nedan. Ev ê dijî her wesa daxwaza mafê xwe û mafê xelkê yê kirî. Daxwaza kursîka Mesûd Barzanî nekiribû, daxwaza kursîka Mesrûr Barzanî nekiribû. Evel ser tiştekî rewa. Dengê xwe bilind kir û nerazîbûna xwe diyar dikir. Heqê wa û mafê wa bû. Lê heqê vê desthilatê nebû, mafê vê desthilatê nebû ku tu van kesa zîndanî keyî. Yanî zîndanî kirina van kesa ji destpêkê û heta dîmayekê teedayeka mezin bû, xedreka mezin bû. Ji ber ku evan çi xeletî nekirîne. Yê xelet hikûmet e. Hikûmet ew xelet kiriye. Ara ku tu biçî bo êkî paletiyê bikeyî, Êvarê bêje ka parê min, şîra parê te bi dide, te bikete zîndanê ve. Bizabit eva vê hikûmetê jî wa kirî. Ev hemî karmendê di hikûmetê bîne û di hikûmetê meaşê dime, hikûmetê yê binkîne zîndanê ve. Bêja evan ser qeziyekê bû, qeziya heqê wa ye, mafê wa ye û hatibûne zîndanî kirin. Ew zîndanî di heqêka mezin bû, zulmeka mezin bû. Salek û sê hêva me netê ve, zulmeka mezin bû. Muhîm nûke hatine berdane ev kes e, ez hêvîdar im ev mebde û ev bîr û bawerê ku wan sera wan evî diya ku hatine girtinê berdewam bin ser yanî heqê wan bîye çi tiştê xelet nekiriye ez li vê re silavê xwe digehîmê û destê te wan û çavê te wan maçî dikim û dibêjime hîn birayê me ne û hîn ezîzê me ne û ez li vê re hêvîdar im. Û carekê ez vê saftê dibêjim ku hikûmeta herêmê bi xwe da bişît. Taybetî partî, taybetî Mesûd Barzanî û kurêt wî bi xwe da çûnekê bikin. Evan kesên hewe zîndan kirîn her hemiya azad kin. Ji ber ku evan çi guneh nebîne, evan çi xeletî nekirîne, yê xelet hîn bûyîne, kes êdî nebîne. Ev ê hikûmetê xeletiyê dikirîn, partiya xeletiyê dikirîn û yê bi xwe jî nûkeye îtîrafê dikin ku ewa xeletiyê di beramber vî xelkî kirîn û xelkê hê ciza kirin dengdanê jî. Ji ev girtina van kesa ez tawan dibînim. û daxwaz dikim bihêne berdanê. Me ji destpêkê gote hewa. Wextê hewa ev kese girtîn û ez di vê re nûke bi lawê cara xwe yê dibêjim hewa. Erebî dibêjin li kulli fi'lin reddu fi'l. Her kiryareka tu bike ya tund, beramber wê di kiryareka tund bête kirinê. Tu xeletiya bikey, beramberê te dê xwe nerazî ket û xeletiya te qebîl naket. Tu şeqekê li êkî bidey, ew êk dê şeqa xwe li te vegerînît. Ev e qanûn e, ev e jiyan ya vî rengî ye. Destpêkê me live xwe da babetê gendeliyê, babetê terora siyasî û gelek babetê dî me belavet kir. Gelek babetê dî me belavet kir ke ew babetê me belave kirîn rastî bû hemiya hebû. Rastî bû hemiya hebû û hewa bi xwe jî gelek fayde jê dît. Taybetî ez dibêjime Mesrûr Barzanî. Mesrûr Barzanî gelek fayde ji live min re dîtî. Gelek xeletî di nav xwe de dîtin kesê negotibûnê û wa jî nedizanîn. Bi rêka live min zanîn. Û geştine wê heqîqetê. Lewma ew tiştê me kirî em lê peşîman nînîn û em ê berdewam în û hînê dibînin jî. Girtina va çalakvana û nehêlana parêzera ku biçine dev û tundî li gel wan helsûkewt kirî û bêminetiya vê desthilatê beramber hemî çalakvanên dî Netîca wê ew bû, me jî babetên xwe guhartin beramber wan. Me jî hindek babet behs kirin ku me nediyan em behs bikin. Bes me dizanî dê bi va êş in, dê bi va aciz bin va babeta. Û me behs kirin. Û ev e mafê me yê rewa ye ku em jî behs kein. Tiştê dî hebûn em bêjîn, wan nebêjîn nûke. Bes zirûf Hewa gehatine hindê ku em hinde tişta behs bikin ku bi rastî hîn pê aciz bibin. Çêdibît me xwe nêzîkê xetê sor kiribît. Lê em wî mafê deyne xwe. Em van tişta bêjîn. Ji ber ku hewa hemî dergeh girtbûn. Dinya alemê ku te hewa va kesa azad kin xeletî nekiriye Xelkê azad dê azadiyê xwazît. Xelkê bawerî demokrasî hey dê daxwaza proseka demokrasî ket ya azadane ket. Lê hewe guhê xwe da Qadir Qeçaxekî û Elî Teterekî û Elî Ewniyekî û hîn guhê xwe bidene wan û hîn li ser înada xwe di berdewam bin dê Gotinêt me û helsûkewtêt me û bernamêt me û ew tiştêt em belave dikeyn dê li gorî vê înada hewa bin. Dê li gorî vê ret vê fi'la hewa bin ewa hîn beramber çalakvana dikin. Û me kirin jî. Û tiştê me gotî me got. Û tiştê me hereşe dikirin ku dê bêjîn me gotin. Ew zîndanî kirine kirine sicnêt înfîradî ve, em çûne jûrêt hewêt nivistê ve me albûmêt hewa înan. Hewa nehêlin muwacihe bêne kinê, me tiştêt hewayê taybetiyet şexsî înan û me eşkera kirin. Hewa şiyanek hebît me jî şiyaneka heyî. Hîn şên tiştekî beramber vî xelkî bikin, zulmekê bikin, em jî şên bi şêwazekê dî beramberê ji vî xelkî bikin. Hewa pê aciz kin, hewa pê bêşîrîn. Ez nabêjim vêre kiyê serkeftî bû kiyê serkeftî nebû. Bes ez vêre dibêjim ew mafê hewa daxo em jî wî mafê deyne xwe çawa bergirêj xwe bikin. Ew mafê hewa daxo ku hîn zulmê bikin, ku hîn xelkê bigirin, ku hîn xelkê eşkence den, ku hîn xelkê îhane kin. Divê hîn wî mafê bidene me jî xwe çawa em dê beravanê ji bikin. Û em berdewamî ser vê beravaniyê. Hewa hindek çalakvan berdan. Ez te ku destxweşiyê li hewa dikim. Lê ez pêngaveka baş dibînim. Û hêvîdarim pêngavê dî jî dîfra bihên. Ez di vê re spasiya xanimekê dikim. Ew ê xanimê guldengê min e û dibînî jî. Ez destxweşiyê lê dikim. Ez dibêjim pêngavê te pîroz in. Destxweşiyê li te dikim. Ya berdewam be. Kes neşêt kesê xilas ket. Kes neşêt zarbekê lê dî te bêjî tu nînî û ez ê heyim. Nexêr. Ew jî hey, ez jî hem, ez jî heme. Kes neşêt bêjît ez im û tu nînî. Em hemiyet heyn û em hemît mewcûd în û ev Kurdistane milkê te tinê nîne, milkê me hemiya ye. Me hemiya mafê di vî welatî de hey. Berovajî ve te mafê vî miletî hemiye ve sale tu wê dixwî. Bêje ku ez têm daxwaza mafekî biçîk dikem tu min bike ez zîndanê ve, eve eve tawan e. Ji ez destxweşiyê vê xanimê dikem, ez navê wê nabêjim, ez spasiya wê dikem ku li dev vê xanimê eqlî seytare kir ser hindek hest û boçûnê Yê me yê ciwanê hindek kesan. Eqil divêt hukmî biket, ne kerb û kîn. Ji eqlê vê xadimê diyar e yê şaye hindek hestê kerb û kîn yê hindek kesên dî. Dest xweşê li te dikem, di va pêngavê xwe de berdewam be û spasê te dikem. Hemî tişt. Qabilî çareseriyê ne eger niyeta mirovî ya paqij bît. Eger mirovî vêt başiyê biket û eynema tu niyeta te hîle û hewale bin, niyeta te ya xerab bît, niyeta te ya baş nebît, çêdibî tu bo serdemekî bi ser bikevî, çêdibî tu bo çend Sala xwe bi şê xwe ragirî dê berdewamî tu neşê bideyê, dê kevî, dê kevî. Ji ber ku evê hîl û hewale dikin û evê evê teedayê dikin, di nav hemî mileta de daymen kêmasiyeke biçîk e. Kêmatiyeke yanî nisba wê îhtîmala 10 sedê bin. Notij sedê ji mirova, ji beşerî, ji mileta xirabiyê naxwazin. Nevê xirabî hebî, divên bi aştî bijîn, divê bi azadî bijîn. Babetê zîndaniyê bi Behdîna hewa dît, derencamê wê çend xirab bûn û dê xirabtir jî lê in. Ez li vêre va bername xwe yê dahatî de dê li ser hindek babetê diyê cuda avim. Ez dê şansekî te me hindek amûjgariyet hindek kesên ku dilsozê vî miletî ne. Ez dê behsê babetê diyê gendeliyê kem, mixaderata kem, talanê kem, terora siyasî kem. Tiştê şexsî tiştê şexsî yê tewa çanta min a tijî ye. Ez dê nûke wê çantê girim û ez behs nakim da em bizanîn ka dê ev pêvajoya geytekî lê da em bizanîn ka dê Ev niyetêt ku hindeka yê di baş diyar kirîn dê gihene kîrê. Li vê re ez xalekê dibêjim, yarîkirin bi hesta xelkê sernagirît, yarîkirin bi çarenivîsê xelkê sernagirîtin. Bihêlin xelk azad bijîn, da hîn jî di azad bin. Bihêlin xelk bixwin, da hîn jî şên bi zikekê têr bin bin. Elmana gotineka hey Ez ê wê gotinê cara ku jî bêjime ve. Dibêjin ger te bibe tu bijî, tu bê tu bihêlî xelkê din jî bijît. Ger te bibe tu bijî, bihêle xelkê din jî bijît. Eger te nehêla xelkê dî bijît, tu jî neşêyî bijî. Ev gotineka Almana ye, ez zûrê pê mucib im. Ger hewavêt bijîn, bihêne ji milet da bijît. Bes tu nehêlî milet bijît, tu jî neşêyî bijî. Ez dê bi vê gotinê dîmayî înim babetê xwe yê ser zîndaniyên Behdîna. Hevalê têja, hevalêt min, xwişkêt min, birayêt min, ezîzêt min dihêne ser babetê mixaderata. Elbet muxederat yan madên hûşber li hemî dinyayê, li hemî cîhanê qedexe ne. Madên hûşber, muxederat komelgehê gelekê meziniyê têk dayîn. Mirovê têk dayî, gencê têk dayî. Hevalê têja, hevalêk min, xwişkêk min, birayêk min, ezîzêk min dihêne ser babetê mixaderatan. Helbet mixaderat yan madin û ji ber li hemî dinyayê, li hemî cîhanê qedexe ne. Madin û ji ber mixaderat komelgehê gelekê meziniyê têk dayîn. Mirovê têk dayîn, gencê têk dayîn. Malbatê wêran kirîn, xelkê hatiye kuştin, xelkê nesax bî, malbatê wêran kirîn, jin û mêrê cêk vekirîn, zarokê hatine kuştinê. Madeke zorê xirab e. Hindî bêjiyê xirab e. Ne bes fîşek û sîleh xelkê dikujin. Belku muxederat û madên huşber jî bi sedan hezaran mirovê dikuştîn. Belku malbat yê têk dayîn. Belku gelek caran gundekî xirab kirî. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im. Em hemî pêk ve dijî vê şûrê bi razîn. Karînana madên huşber êk û dijî wan bazirgana bi rawestîn ew ê vî karî dikin. Helbet li Kurdistanê hîç kesek neşêt bazirganiyê bi madên huşber neket eger berpirsekî hikûmetê yan berpirsekî hizbê gel danebît. Bêyî wan çi kes neşên bike. Bike jî dihêne girtin û rêkê naderê. Eve çend sal e madên huşber muxederat ya destê çend berpirsa de. Ji bigire ji neqilkirina wê, veguhastina wê û kirîn û firotina wê û firotina wê di nav bajarî de û li hemî ciha de. Hemî bin çavdêriya hikûmet û hizbê tête kirinê. Ev bernameya min gelekî dirêj e. Beşekî denûke bêjim, beşekî di helqeka dî de bêjim. Teb'en mêjûya muxederata li Iraqê ne geleka mezin e. Ji ber ku ew 35 sale Saddam Husênî hikûm kirî li Iraqê, bi rastî Mesela muxederata gelekî tund bû li ser muxederat eger li Iraqê êkî vegirtban yan êkî bi kar înaban yan êkî bazirganî pê kiriba îdam bû. Saddam Husênî îdam kir. Lewma heta 2003 li Iraqê û heta 91 li Kurdistanê kesê nezanî muxederat çi ne. Tiştekî xerîb me gulê bibû. Bes me nedîtbû ji ber ku îdam bû. Lê mixabin not û êkê serhildan çêbû û êk ji destkeftên Partî Demokratî Kurdistan ew bû ku madê huşber û muxederat înan di Kurdistanê de û xelkê me fêrî vê şûrê kir. Û eve hemî xelkê Behdînan, hemî xelkê Kurdistanê vê rastiyê dizanît. Serhildan çêbû, êk ji destkeftiyên vê serhildanê mixabin, ne destkeftiyê belku malwêranî ye ku Partî Demokratî Kurdistan bû me înayî, ne bes dizî û gendelî îna, belku muxederat jî înane Kurdistanê. Teb'en Partî ne bes not û êkê de şûre kiriye. Eger bêne mêjûya Partî Demokratî Kurdistan ji dîmayîkê di salê şêstê heta 74ê heta aj betalê karê muxederata wê kirî. Karê muxederata wê kirî û bi fermana Mela Mistefayî ke Îsê Siwar Wî demî berpirsê Berwarî Bala û Zaxo bû. Îsê Siwar hat bi teklîfkirinê ji layê Mela Mistefayê Barzan ve ku karê bazirganî û veguhastina muxederata biket navbera Iraq, Tirkî, Sûriye, Libnan. Dîmayîkê şêstê ya heta 74ê Partî Demokratî Kurdistan fermana Mala Mistefayî û bi. Serperiştî ya Îsê Siwar ev tişte yê hatiye kirin li Kurdistanê. Teb'en Îsê Siwar hêza pêşmergeyî ya bi kar înayî û şebekek çêkiribû, şebekek çêkiribû ya veguhastina mixederatî û ya kirîn û firotina mixederatî ji ber ku hakimê mintiqê bû ya Berwarî û Zaxo çekdar û pêşmerge li gel hebûn, ew pêşmerge û ew çekdarê li gel hatibûn bi xeyala kurdayetiyê û berjewendiyên miletê kurd û dîfa'ê ji Kurdistanê bikin. Ne dizanî ku Îsê Siwariyê wa bi kar tînîtin bo veguhastin û bazirganiya mixederatan. Teb'en kesekî heye benê Elî Şengalî siyasetmedarekî Kurd bû. Ez nizanim ka maye sax an ne Elî Şengalî mala wî ya li Dûrkê bû ez bar dikim heta du sala jê sax bû. Nizanim ke çi lê hatiye. Di kitêbê xwe kitêbek nivîsîbû. Navê kitêba kitêba wî Bîreweriyet Min. Di kitêba xwe de Elî Şengalî Behsê vê gotina ku min nûke kirî diket û dibêjît. Di kitêba xwe de dibêjîtin ku bi fermana Mala Mistefa Îsê Siwar ev kareyê kirî. Û gelek kesên dî kitêbê dinivîsîn îşaretiya daye hindê ku bi fermana Mala Mistefayî bazirganiya muxederata hatiye kirin ji layê Îsê Siwar ve. Taban Elî Şengalî kitêba xwe de behsê vê vî karî diket û nimûnekê Tê de dibêjîtin. Nimûna wî dibêjîtin carekê cara sinûrê Zaxo yê Sûriyê bi zehmet ketibû, layê dî yê Sûriyê gelek seytara û mefreze danabûn, Îsê siwar neşiya mixederî derbazî Sûriyê biket û pê re bele Libnan. Naçar bîtin ku Hindek ewê wecba bû hatî bete Mîsil û Mîsil bete Rebî'a û li wêrê daxilî Sûriyê ket. Teban Mîsil hikûmeta Iraqê welê. Îsê siwar bêre çi diket? Çar pêşmerge hatînît û gel hindek dewara û hinde sindoqê darî çê diket wan muxederata dikete tê de û dikirît û li siwarî wan hêstira wan dewara diket û dibêjte wan çar pêşmergeyan berê xwe bidenê. Eve cîhazêt lasilkiyê yêt şoreşê ne. Dihîn van cîhaza dizî ve daxilî Mîsir kin. Rêkê nîşan de dizî ve dê çine Mîsil û Mîsil dê teslîmî filan kesî kin û dê dû şeva li gel çin heta çine Rebî'a dê bene li wêrê teslîmî hindeka kin. Eve cihazêt me ne yêt lasilkiyê ne dê beyne wêrê teslîh kin yêt xerabîn em divêt çêkeyn. Hişmendiyê xwelîser bawer jê diket. Bawer jê diket ku ev sinduqê nuke va hêstira bar dikin cîhaz in. Nedizanî ku ev sinduqe hemî muxederat in. Ev nimûne ez nuke biha dibêjim Elî Şengalî di kitêba xwe de gotî. Û Elî Şengalî li Duhokê jî bû. Ez nizanim ka nuke çi hatiye bes heta berî du sala jî yê li Duhokê bû. Ev çarpêşmerge çine Mîsil wa hêstira ber û wa sindoqê li ser bûn muhîm bi rê ve berî daxilî Mîsil bin dikevne kemîneka ceyşa Iraqê û têne girtin. Wextê têne girtin barê te vedikin wa sindoqa vedikin seh dikin hemî muxederat in. Hemî muxederat in. Ew çar pêşmerge yê bê guneh yê ku ew tivek rakirî ku şoreşê bikin û kurdayetiyê bikin, yê ku ew bar li wa hêst rakirîn ku dê cihazê lasilkiyê şoreşê dê bere Mîsil bo teslîhê, her çar têne îdam kirin. Her çar ji layê hikûmeta Iraqê ve têne îdam kirinê. Ev rûdawe, ev tişta Elî Şengalî di kitêba xwe de gotî û kitêba wî nûke jî heyî, Bîreweriyêt min, bi erebiya nivîsî. Ev e nimûnek ku Partî Demokratî Kurdistan li dîmayîkê salê şêstê were ev şûleyê kirî, ne ku piştî serheldanê kiriye. Helbet piştî 74ê û aj betal çêbî, piştî 74ê û aj betal çêbî. Çûne Îranê û li Îranê man. Îsê Siwartopya hate kuştin. Helbet partî fêrî bazirganiya muxederiya bî, pareyeke mezin pê ve têt. Quweta hey, neferê teyn, pêşmergê teyn, nizanim ka ew muxeder e. Navê kurdayetiyê dê gelek jara tiştî pê neqil ker, nizanim ka çi di wê de ye. Piştî 75 li Îranê ew dibêjin dubare xwe rêxistine ve çawa em vî karî bikin. Ev çi rêk em bikin. Kesekî heyt benê Hesen Bedû yan Hesûyê Kor yan Hesen Kor bîte birayê Babekir Zêbarî Hesen Bedû Hesûyê Kor bîte birê Babekir Zêbarî Şertê Hindî gerek navê Babekir bên Şertê Hindî ye. Hesen Bedû li Îranê bîte serperiştyarê êkê bo bazirganiya madê hûşber yan muxedder ku çawa ji Efxanistanê bînin û bene Kurdistanê û Tirkiyê û heta Dîmayîkê. Hesen Bedûyî ev şûlet kir piştî 75ê heta sala 1991ê serhildanê û helbet serkirdayetiya partî hemaheng bû li gel îlkarê Hesen Bedûyî wan Hesûyê Kûl ê Zêbarî birê Babekrî û beşê parey û faydey bû Partî çû. Bû partî çû. Sala 1991 piştî serhildan çêbî û hemî hatine Kurdistanê helbet bû eku dibêjin deşt yan Almanê dibêjin bû Autobahn yan bû ew cadê serê ewê vekirî bû bû ticareta muxederata bû Hesen Bedûyî û xeyrî Hesen Bedûyî. Vêre Taban hatine Kurdistanê solte kete tlepî da, desthilat kete tlepî da, hereket dişê pitir ken. Hesen Bedûyî ticaret mastir lê kir. Nîhat hate di nav sohbetê da. Ew Nîhat û çend kesekê dî bûne bazirganê derece êk li Kurdistanê, ji Efxanistanê bînin, bînine Îranê û Tirkiyê û heta Dîmayîkê. Û ev şûleke taban kurekî Babekir Zêbarî jî yê beşdar bû li gel wan, ew kurê Babekir Zêbarî ew bi xwe tûşî kêşana muxederî bû. Wextê tûşî kêşana muxederî berî çend saleka dibêjin hind kêşa bû trimbêl hajot bû hadîseka trimbêlê çêbû mir. Yanî êkî ji xwe xwe bû qurbaniyê vî muxederî. Taban wek min gotî piştî neteweyekê saheb û vebû. Mestir lê hat eger berî bike heyvê 200 kîlo ya 150 kîlo ya 300 kîlo bazirganî pê kir piştî neteweyekê got telna. Trombêl serbest daxil bike û serbest bibe û pêşmerge û polîs û asayîş hemê di xizmeta wan de. Ewan dîmayîkê salet nota da dest pê kir xelkê Kurdistanê jî fêrî karînana muxederî kir. Dest pê kir mucemea tenahiye dest pê kir û di nav wan penahendê hingî ji Îranê hatîne ve li wêrê dest pê kir. Ewan bazarekê mehellî jî vekir. Bazarek nav Kurdistanê de vekir ku cihêlê wan fêrî bikarînana muxederata bibin. Ev e Partî Demokratî Kurdistan, Serokê Partî Mesûd Barzanî berpirsê êkê ye ji vî karî. Ji ber ku beşekê faydey bû Waçû, beşek jî bû Nîhadî bû û bû Hesen Bedûyî bû heta Dîmayîkê. Her wisa li Hewlêrê Dîmayîkê di salê notê de Partî Demokratî Kurdistan madde hûşber yan muxedder gelek kar îna dijî neyarên xwe. Bû nimûne kesek yê miarize yê taxvî dikaneka heyî muhîm li desthilatê razî ne ji partiyê razî ne. Da çi ken? Da çire dikana wî ve teftîş ken? Nîv kîlekê kenet erdekî da îne derve da bên eve te bixe derê dikana xwe bihayî. Ka bira da ke te hewar wextê xwe dê bixe derê çêhînê ta dinya tê ve teftîş ken kî bi tewa xwe neyne jûr ve. El muhîm da ka birayê girin û ben. Te bixe derê dikana xwe bihayî. Da ben evêrê mehkemê pê ken û tehqîqê pê ken û çi pê ken da bêjnê were. Men bixe derê dikana te ve dîtî. Ev ev nîv kîlo ye. Were îmza bike. An jî dê te hekum qeyd kene ji ve 10 salan, an jî dê çeve ez banê xwe ke devê xwe da êdî behsê partî Barzanî nakey. Tu bikey em dê vê qeziyê te nîkeyne me. Kabira mecbûr e keftê mile çi ket bêbext e neve doçîta mala xwe te xwarê êdî ne behsê partî dikir, ne behsê Barzanî dikir, ne digot ez ê miarizim û xwe bêdeng kir. Kabirayê tombelekê da şite erdekî da tombeleyê rastînin teftîş kir 100 gramiş sindiqa tombela wî ne derve. Wa xuya kiriye têra dike têra ra me dît. Kabira sayîq taksiya diyarê miariz bûye ya axiftî da çin vê bi serî girin. Kabira mamosta bûye mielim bûye da çin wextê çûma da girin teftîş kin a alana muxedeş da dît. Ev e serçavekê nav asayişa Hevlêrê da bo me got, gotî dîmayîka sala 98 heta 2000ê zêdetiş 50 kesa me li Hevlêrê yê digirtîn û me tometa muxederata bû çêkirî ku tu muxederata an kar tînî an firoşî ew 50 kes hemî ew bin ew ê kesên nerazî ew ê miarizên partî ew ê axiftin. Me yê birîn me tehqîqa gel kirî me yê gotiye ez mala xwe dike devê xwe da hera mala xwe tu neçê ev e melefê te hemê li xwe ta îmza kir ev ê ev ê te ne. Bica evan muxederat û tuhma muxederata bû neyarên xwe siyasî bi kar tîna. Ji bilî wê ku xelk fêr kirê, ji bilî wê ku ticareteka heram ya qedexekirî li hemî cihanê dikir, ev kar tîna dijî kesên xwe ku neyarên wan siyasî de. Ev jî êk ji wan xalaya ku Partî Demokratî Kurdistan gel xelkê xwe kirî. Taban kesekê dûkê hey û heta nûke jî yê sicnê be. Me vê Qadir Kêsteyî ye, ev e 23 sal e sicna zirka be, tometa muxederata. Ev kabraya ne ji dîr ne ji nêzîk peywendî muxederata me nîne. Tenanet miariz bû, dijî partî bû. Dijî siyaseta partî bû. Tuhma muxederata bû çêkir, kire zîndanê me. Dibare îmza ke tu yî. Ez îmza nakim. Ne dê îmza key. Ez îmza nakim, dê dijûr ve bî. Dê dijûr ve bûm. 23 sal e dijûr ve. Li vê Qadir Kêsteyî ye. Ne kes lê dipirsî, ne kes êdî behsê wî dike. Ne kes bêjê baba ve berî 23 sal re bû. Xwe kes nekuştiye. Taban ewî çi eleqe bi muxederatê jî ve nema. Ev tema bû çêkin. Herin herin melefeyî vekin. Qadir Kesteyî. Taban zîndanî me gotî wextê wan bazarê mehellî vekirî li Kurdistanê û xelk fêr kiriye û bazirganên biçîk ser cadê çêkirin û wî madê firoşneyê got û gelek caran jî digirtin û tînan û dibirin û sicin sicin bi zanebûn ewa kire qutabxana fêrbûna muxederata û ya bazirganiya muxederata. Da deka kirin kene sicnê ve û da ew sicnê ve hindekê dî fêrî vê şûrê kin. Fêrî muxederata kin, fêrî kirîn û firotina muxederan kin û heta dîmayîkê. Dihat bînî sicnê derketin, derê xistin, qeziyê wan sert kirin, roja paştir te dît yê muxederî li nîva sîka Zaxoyê an ya Amêdiya an ya Dûrikê difiroşî dibê ketiye di nav xelkê de yê vî şûrê diket. Ev e hemî zîndanê de wek qutabxanek perwerde kir da keve di nav vî şûrî de. Ewan viya muxeder kevî de di nav xelkê de da fêr bibin. Çimkû tiştekî xerîb e bo komelgeha me. Bi vî rengî xelk fêr kirin. Û gelek cara jî. Em ê digihtin sera muxederata da, da dibîn hinek da bêjin wala sicnê da revîn. Yanî ew hemiya dî 2012 11 sicnî zîndana Zirka da revîn. Gotî welayî nefeqeka kûlay bi keçikî mesafa kîlometrekê bi keçikî û yê direvîn. Taban ew 11 kes hemî ew bûn yê beşê muxaderata. Bêje eve gelek cara safqet navbeyna xwe de kirîn, bazirganiyet navbeyna xwe de êko de kirî, filanî bike sicdê me filanî berde. Muhîm evê şebekê, evê biznesa muxaderata li Kurdistanê geşeka geleka mezin kir. Geşeka geleka mezin kir û nûkeyên hemî jî zanin û hemî jî dibînin. Bazirganiya madên hûşber û muxaderat di nav Kurdistanê de çenda mezin e û çend cehêlet me mixabin yê fêrî vê şûnê bîn. Ev hemî netîca siyaseta çewta xeleta Partî Demokratî Kurdistan bûye. Eva bi zanebûn xelk fêrî vê dikin. Çiku bazarekê gelekê fayde ye. Bi wan ne muhîm e komelga Kurdistanê çi lê bihêt. Ez dê di helqa bihêt de behs kem, dê biha bêjim. Bazirganên bazirganên madên hûşber û muxaderata hemî berpirsên asayîşê ne. Yên hikûmî ne, yên hizbî ne. Dê di nav nav êk êk biha bêjim. Mesrûr Barzanî baş ga xwe bidê. Hikûmeta te ye, hikûmeta te a berî nûke. Hîn in, partî ne vî şûrî dikin. Kesê bêlayen û kesê bêhizb û kesê bêpişt neşêt muxederî mîllet Kurdistanê de bifirûşît. Ege hîn şirîk nebin û beşê wî parê bihawe nehêt. Teb'en Ez ê di helqa bê de biha bêjim, xetê serekî yê bazirganiya hera mezin a muxederata ke ji Efxanistan, Îran, Kurdistan, Sûriye, Libnan, Ewropa, Efxanistan, Îran, Kurdistan, Tirkî, Ewropa. Kîne serperiştyarê wê? Navê te çi ne? Kîne dikin dê hemiyê biha bêjim. Her wasa bazarê daxilî yê Kurdistanê ka kîne vî şûrî dikin? Destê kê dane? Her menteqek bo kê ye? Faydê wê bo kê çît? Bo kî ji mesûlî çît? Mezintirîn bazirganî bazirganiya muxederata ya madên hûşber e li Kurdistanê. Her bû sîka navxweyî û her bû dewletên eqlîmî û bera û Ewropa jî dibin. Teb'en Mesela neqilkirin ya madê hûşber Kurdistanê bo dewletê dewrûber û bo daxilkirinê mixabin mixabin dam û dezgehên Wezareta Navxweyî û ya Pêşmergeyî beşdar in tê de. Wextê du tanna muxederî têt, tombêleka asayîşê li berî bît, êk li dîf rabît. Hîma heta wê diket. Yanî çi? Yanî hikûmeta beşdar e. Eger hikûmet ya beşdar nebît, dê çawa trombeyet asayîşê berî wa çin? Wextê bazirganek li Zaxo an Sêmêlê bi elenî Muxederî teslîmî hindekê dî diket û ji wa werdigirît û tewzî diket û kes xwe nêzîk neket, mana wê ew e hikûmet şirîka wî ye, mana wê ew e asayîşa wê mintiqê şirîkê wî ne ya bi wan şû diket. Gelek cara hindeka serbixwe yê kirî û yê firûtî gelek bilez yê tatîne girtinê. Yê tatîne girtinê û gahê waya badayî. Yê wê gotiye jî peywendiyan bikirî gotiye gotiye me ev bazare bazarê hizbê ye. Tu kî te ji kî ve îna ev e? Û gotî li ser min erz ke dê te berdeyîn bes were bi me şûl ke. Were bi me kira firoşe. Gotî ez nukeye berdayîm ez bi wat kira me difiroşim. Gotî berî nuke min bi xwe dikir. Gotî ez girtim. Gotî nuke ez ê bi wan şûl dikem. Ji ew em di filma de dibînîn Kolombiya û dewletên Amerîka Latînî ku hemiya reşaşa û xedare heyîn ev ê di mafiyê di mixedarata hema Kurdistanê jî ew tişt e. Ma ku zêrevaniyê hîmaya Hesen Bedûyî kir, Hesûyê Kore kir û înan û birina mixedaratî ji Îranê bo Sûriyê û bo Tirkî kir. Xilas. Dewlet ya beşdar e vêre de. Hevalê te ji hevalê te birêz di helqa bê de ez dê bûm hewa ew ku dibêjin xerîtê nav Kurdistanê yê Behdîna ka kî li kî rê difiroşît. Çawa ye û çawa ne nîne dê bawa hemiyê bêjim dê bawa behs kem. Her wisa xebtet reîsî ka kî yê mala Barzan destê wî di nav de ye. Kî ye wî şûrî diket û li kîş mintiqa Kurdistanê têkel dikin. Madey tînin û li wê têkel dikin û dirist dikin û çê dikin û pakîte dikin û av dikin û berev derveyê Iraqê dibin. Lê hemî bawa bêjim wa sîvîdar me sîvîdar me her kesekê zanyarî hebin peywendiyê biket bi rêka telefona WhatsAppê ew ji me re WhatsAppê ya li ser accountê min peycê min Mekî Revet Hînşên bi rêka WhatsAppê bi rêka Messengerî gelek bi zehmet ez berê xwe bideme tişta Messengerî Rêka WhatsAppê her kesê zanyarî yê zêde hebin şêr bo min virêke. Ez dê helqa dîfra bê dê behs kem û dê bêjim ber ku ev babete babetekê zor tirsinak e, babetekê zor yê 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 ket bîte berpirsyaretiya me hemiya em dijî vê bazirganiyê birawestîn. Em dijî belavbûna Madê mixeder bi rastî ji ber ku eve jehreke ya cihêlê me dikujît, eve jehreke ya malbatê me xirab diket, eve jehreke ya komelga kurdî xirab diket. Dubare spasî hewa dikim ku hîn guhdarê me bûn û dubare dê bijme hewa. Berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin û şeva we xweş.